Merhaba temaşvanê hêja. Em deqekî sê deqe em dereng man qusirê mêze mekin. Her roj me digot em ê riya paja pazarê yanê riya yekşemê em ê programek ji we re çêkin programa polîtîk gundema Kurdistanê Rojavaya Kurdistanê çi dibe çi nabe. Nûçe çi heyî çi tune Kurd çi difikire. Ez û bira Mahfûz Yildiz min jî navê wî nivisandî wî jî navê xwe nivisandî edîtora CNewsê li Hollanda dimîne û hevalek me yê Qedîr nas e û bi rastî jî dostek min ê ezîz e. Birayê birayek min ê ezîz ez dibêjim. Nika derheqê vê programê de Min bi kurdî got, na min ê bi tirkî bigote, te yê bi kurdî bigote. Tu jî bi tirkî bêje, em îro bira wa belê. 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 Me em dixwazin em dikarin ji mêvanê xwî Ezîz re belê hem bi kurdî û hem bi tirkî yanê sebebê ku em hem bi tirkî hem bi kurdî dikin jî ez veya ewilî sererast bikim inşallah ez ê bi tirkî jî bêjim. Yani sebebê ku em hem bi Tirkî û hem bi Kurdî dikin yani 30 milyon Kurdê Bakur bi Tirkî dizanin û hinek Kurdê me yê Rojava jî ji Tirkî fehm dikin. Û mijar hinek Kurdê me em bêjin Kurdê Bakur bi taybetî dema ku tu bi Tirkî diaxivî şey dema ku tu bi Kurdî tenê diaxivî tê nagihêjin piçekî asîmîle bûne gelê gelê me bi taybetî jî em bêjin yanê ji Urfayê û berbijêr da dema tu balî Rojava da diçî wisa ye rastiyek wisa heye ji wê bonê me got hem em dixwazin bigihîjin tamamê Kurda Kurdê Rojava Kurdê Rojhilat Kurdê Başûr û Kurdê Bakur ji wê bonê Kurdistan Kurdistan yek parçeyî gerek em xwe bigihîjin her çar perçê Kurdistan. Bêşik belê. Ya ya dijî yani em ne neyarê ti zimanekî ne. Yani ziman rast e. Zimanê zimanê dagirkera ye û bi zorê jî li ser me bi zorê jî ew dikin. Em bêjin bi zorê jî dixwazin zimanê xwe bi me bidin hînkirin. Bi taybetî Ereb û Ereba û Tirka wisa dikir lê ez bawer dikim derheqê ziman de kes mîna dewleta Tirk û mîna hişmendiya dewleta mêjiyê dewleta em bêjin dewletên Tirk hewqasa ewk nîne yani hişk nîne. Şimdi şimdi Türkçesi şu yani biz biz bu programı politik bir program olarak e, düşündük. E, yani Kürtlerin durumuyla ilgili Türkiye'nin e, ve diğer parçalardaki e, e, Kürtlerin durumuyla ilgili e, genel bir böyle e, değerlendirme, bir e, analiz ve e, yorum programı olarak düşündük. E, konuklarımız da olacak ileride. Mesela bu hafta ben e, Nuri Fırat'a e, söyledim katılması yönünde. Gazeteci arkadaşımız o da e, e, baya e, becerikli, baya bir e, araştırma konusunda baya hamarat bir arkadaşımız. Dedik o da belki katılır. E, fakat e, bazı işlerinden dolayı kendisi katılamadı. Fakat bundan sonra bizim e, e, yani yapmak istediğimiz şu, Kürtlerin dört parçadaki durumunu ve Türkiye'deki durumunu e, e, siz değerli okurlara yorum yorumla beraber ve taraf olarak neyden taraf olarak halkımızdan taraf olarak yani biz e, objekt ne ne yazık ki bize biz her zaman objektifiz objektif gazeteciyiz yalan söylemiyoruz kesinlikle yalan haber de aktarmıyoruz kesinlikle kuru propaganda da yapmıyoruz bizim işimiz o değil fakat biz Kürt gazetecileri dört parçadaki Kürtler, Kürt gazetecileri için de bu geçerli. Bizden kimse kuru kuru gazetecilik yapmamızı beklemesin. Bizim halkımız bu kadar baskı bu kadar baskı altındayken. Bizim dilimiz yasaklıyken bizim herhangi bir hakkımız henüz teslim edilmemişken kimse bizden işte sadece bir haberi geçip işte valla falan yerde şu oldu dememizi beklemesin. Hayır. Biz de aynen halkımızın tuttuğu yol gibi biz de halkımızın özgürlüğünden tarafız ve bu taraf giriliğimizi de her zaman belirtiyoruz. Ama kimseye biz yalan söylemiyoruz, yalan haber yapmıyoruz, yalan haber ulaştırmıyoruz kimseye. Böyle bir kaidemiz yoktur. Ama propagandadan da yana değiliz. Ama halkımızdan yanayız. Evet. Evet. Evet değerli arkadaşlar, bu kısa açıklamayı yaptıktan sonra size hemen Rojava gündemiyle ilgili girmek istiyorum. Gerçekten Orta Doğu'da çok tehlikeli bir oyun oynanıyor. Ve bu oyun ne yazık ki NATO'nun eliyle, evet NATO'nun eliyle diyorum. Çünkü Türk TC devleti, tecavüz devleti NATO'nun bir parçası. Ve Erdoğan ve ekibi öyle bir yerden vuruyor ki, diyor ki şu anda Ukrayna problemi var. Bütün NATO ülkeleri, Avrupa ülkeleri, velev ki tarafsız ülkeleri herkes Ukrayna'nın yanında. Putin sadece kendi halka adına utanç yapılacak bir harekete başlamadı. Dünya halkları adına da utanç verici eski Sovyet Sosyalistler Birliği olarak yeni sistemin en faşist vuruşunu yaptı. Başka bir halkın, başka bir şeyin, ülkenin toprağını işgal etmeye, ilhal etmeye kalktı. Ve bunu yaparken özellikle başta Orta Doğu ve Afrika olmak üzere, İç Asya olmak üzere bütün sömürülmüş, ezilmiş, itilmiş halkların da katliamına onay verdi. Bu onaya ilk atlayan da TC'nin, Tecavüz Cumhuriyeti'nin başkomutanı sıfatıyla sözde Cumhurbaşkanı, hiçbir zaman hiç kimsenin Cumhurbaşkanı olmayan, sadece rantın, IŞİD'in, evet IŞİD'in, ISIS'in, El-Kaide'nin, El-Nusra'nın ve Müslüman kardeşlerin Cumhurbaşkanı olarak ilk hedefi Kobani'de aldığı yenilginin intikamını alarak Kürtlere saldırmakta buldu. Çünkü dedi ki ben Finlandiya'yı istemiyorum, İsveç'i istemiyorum, kesin tavır koyuyorum. Bana Kürdistan'ı verin, Kürt halkını verin, katledeyim, öldüreyim, karı ve kızlarını pazarlarda satayım. O zaman ne istiyorsanız vereyim. Ne istiyorsanız ama. Çünkü onlarda bademleme var ya, çakal oğlu çakallarda öyle bir bademleme sistemi var. Ne diyorsa onu vereyim diyor. İşte şimdi Kürt halkı böyle bir sistemle karşı karşıya. Şimdi bu sisteme karşı Kürt halkı ne yapmalı? Sözü sana bırakıyorum. Tı kerem ki bu Kürdi u bu Türkiye tı kijan zamanı dixwaze kerem ki. Belê. Yani ev mesela Rojava tabi meseleyek nû nîne lê belê sebebê ku Rojava dîsa anîn rojevê kirin rojeva xwe û dixwazin êrîş bikin. Yani ez dibêm sebebê viya sebebê yekem ew bû ku Amerika tedî qedexeyan nehişt ku qedexeyên danîbû ser Sûriyeyê ne da neanî ser Rojava û ev jî wê ji bo pêşketina Rojava wê gavekî gelek baş bû û wê hêdî hêdî Rojava bi pêş de bixîne. Hem ji alî aborî de û hem jî ji alî siyasî û eskerî de. Ez dibêm sebebê ku niha dîsa Rojava kirin defa xwe û dixwazin işgal bikin sebebek ew e. Sebebê didiya ji xwe tedî Kurda ji xwe bêqewettir dibînin. Yani ev ya ji avakirina ji Lozanê heta niha wisa ye yani. Dema ku xwe ji Kurda bi qewettir dibînin êrîşî Kurda dikin. Yani di Lozanê de heta ku Lozanê mühür nekirin êrîşî Kurda nekirin. Yani gotin hemû Kurda bira ne, em ê muxtariyetê bidin Kurda û em ê problema Kurda di nav demokrasiyê de em ê çareser bikin, em ê cihek otonom bidin Kurda û gelek tiştên awha, derewên awha. Lê çawa ku Lozanê mor kirin, yani xwe girtin garantiyê, dûra li Kurda işte zimanê Kurda tune kirin. Yani zimanê Kurda qedexe kirin bibore. Û sebebê viya jî ji xwe dizanî yani sebebê viya jî Kurda bindestiyê qebûl nekir û rabûn serhildanê yani. Û heta ew serhildan heta îro hatin yani sebebek şerê Kurda û Osmaniya çawa ew em bêjin muxtariyetên Kurda, mîrekiyên Kurda dixwestin ji destê wan bistînin. Sebebê wan ew bûn. Sebebê şerê me û Cumhuriyeta Türkiye yani Türkiye Cumhuriyeti a modern, dewleta modern sebebê wî jî ew e yani ku zimanê me qedexe kir û dixwaze me asîmîle bike, me yani ji Kurda miletekî şikestî Tirk çêke, bîne pê. Kurd miletekî asîl e û vê bindestiyê qebûl nake. Yani heta qeweta me hebe em qebûl nakin. Ta ku ji qeweta me derve, tedî ku ji qeweta me derve jî tiştekî ku meriv bike nîne. Yani li vê dinyayê her tişt mimkün e. Yani li vê dinyayê dewleta Romê jî bû du perçe û hêdî hêdî heliya zimanê wan jî tune. Mesela Latînî ji bona tamamê zimanê Ewropa dema tu bêjî zimanê klasîk çi ye, wê bêjin Latînî ye. Lê tu îro dinihêrî yani çend profesora pêştir keskî ku bi Latînî bipeyve tune. Kurdî jî yani herê yani Xwedê dibe her ziman dibe ayet ji ayetê min e. Lê belê Xwedê negotiye ez ê wan biparêzim heta hetayê yani. Ziman jî eynî wek insana ew jî dimirin yani. Ji wê bonê yani heta qeweta me hebe em ê biparêzin. Lê ku wekî ku ji qeweta me derve jî, ji qeweta me jî çawa dere, yekîtiya me ku tune be, hêdî hêdî em ê bihelin, em dihelin yani. Em ê werin ser wê mijarê jî, yani ev mijara ATV û Yalnız Kurt û ew fîlmê ku xebera dibêjin ji Kurdê me yî Başûr re û ji haşayê wî ji rêzdar Serok Barzanî re, yani em ê werin ser wê mijarê, ser wê mijarê de dîsa em ê vegerin dîrokê û ziman û neyartiya Kurda, Tirka. Gelek muhîm e. Binê heval Şahîn Vural tiştek nivisandî, tu wî bixwînî, dûre em ê vegerin wîya. Lê ez dixwazim tiştek dibêjim. Yani ben başka bir şey de söylemek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, bugün 40. gün, 45. gündür Türk devleti medya savunma alanlarına Başur, Bakur'dan tut T şeye kadar, Rojava'ya kadar, Rojava'da da Serê Kaniyê ve diğer sınır Kürdistan'la Türkiye arasındaki, Türkiye Kürdistan'ı parçası arasındaki sınır boylarında her gün saldırı var. Yani Türkiye her gün milyonlarca dolar sadece Kürtleri öldürmek, Kürtleri katletmek için seferber etmiş durumda. Diğer tarafta Özgür Suriye, Özgür Çakallar Ordusu diyorum ben. Çünkü hepsi Daesh, El-Nusra, söz vermiştim küfür etmeyeceğim ama bunlar küfür değil peki. Yok, tespit doğru abi, katılıyorum size. Suriye Çakallar Ordusu ve onun başkomutanı Erdoğan'la birlikte Rojava Kürdistan'ın hepsini işgal etmesi. Etmeyi planlıyorlar, doğrudur. Doğrudur. Yükleme yapmış ve Milli Güvenlik Kurulu'nda da aynı şekilde bunun onayını almış. Ve müthiş bir saldırı var şu anda. Sadece saldırıda kara saldırısı henüz başlamamış durumda. Bu şey, şu demektir. Yani Türkiye Cumhuriyeti, tecavüz cumhuriyeti Kürtlere karşı topyekun bu savaş açmış. Şimdi ben daha önceki programlarda da söyledim, şimdi de söylüyorum. Evet değerli arkadaşlar, ayrı düşünebiliriz. Ayrı ideolojilerde olabiliriz. Ayrı Kürdistan ayrı parçalarında yaşayabiliriz. Avrupa'daki diğer sporda yaşayabiliriz. PKK, HPG, YPG en katı eleştirilerimiz de olabilir. Olabilir. İnsanız. Düşünce olarak, pratik olarak uymayız, şey yapmayız, benimsemeyiz, karşı dururuz. Ama herkese, bütün Kürt önderlere, kendini önder iddia edenlere söylüyorum. Bu partiler olsun, bireyler olsun, aydınlar olsun ve ben insanım diyen herkes olsun. Evet kardeşim öyleyse. Peki gün birbirimizi eleştirmek, birbirimizi yermek, birbirimizin yerin dibine batırmak günü mü? Yoksa gün en azından o faşist Türkler kadar, faşist İranlar kadar, faşist bazı rejimi kadar, ister sosyalist ol, ister milliyetçi ol, kuru ister dinci ol, ister ne olursa ateist ol. Yoksa Kürdistan'ı savunma günü mü? Yani benim sorum herkese bu. Hiç kimse demesin ki ben ideolojik, politik olarak şuna uğradım, buna uğradım. Uğramayan kimse yok. Ülkesinde savaş olan her aydın ilk hedeftir. Bunu da bilin yani. Bu sadece PKK'ya has, Vietnam'a has, Sovyetler Birliği'ne has, dünyanın her bir yerine has bir şey değil. Bütün ideolojiler, politikalar sistem olarak aydının karşısında durur. Niye durur? Çünkü aydın görmediğini gözüne sokar. Toplumun gözündeki çöptür bir anlamda. Ama ışıktır. Şimdi eğer biz bunu biliyorsak, biz bunu düşünecek kadar da yaşadık ve idrak ettiksek, o zaman bizim tavrımız ne olmalı? Benim tavrım açık ve net. Benim arkadaşlarımın, dostlarımın, yoldaşlarımın her dilden, her dinden, her inançtan, her renkten insanların tavrı net. Kürdistan'ı savunmaktır. Bütün Kürdistan halkını nerede olursa olsun, ister diğer sporda olsun, ister Afrika'daki Kürtlerde olsun, dünyanın neresinde olursa olsun eğer bir Kürt saldırıya uğruyorsa, benim vicdanım yanmıyorsa ve ben buna karşı durmuyorsam, aydın olarak tavrımı belirlemiyorsam, bunun için harekete geçmiyorsam, bırakın yurtseverliği, bırakın milliyetçiliği, ben kendi insanlığımdan şüpheye durarım. O zaman tiji bi Kurdi bêje, mesela ev mesela buyu mesela Kurda u Türka. Yani sadece adeta devlet öyle bir sistemi Türkiye'de yaşayan ne yazık ki başta devşirme halklar olmak üzere devşirmelerin en büyük payı Kürtlerdedir. Ermenileri, Rumlar ve Türkleri o kadar Kürt düşmanı haline getirmiş ki mesele Kürt-Türk savaşı haline gelmiş. Evet. Ve bunun içinde hiç kimse bir şey yapamıyor ne yazık ki. Kerem. Evet. Ez ê müsaade hebe, ez ê bi Kurdî bêjim. Kerem ki, Kerem. Müsaade we hebe? Belê. Yani, niha yani neyartiya, belê. Ez dixwazim yani vê xalê zelal bikim, xala Rojava em dixwazin zelal bikim. Niha biraderê me pirsekî pirsiye, ez pirsa wî dikarim wiha bersîv bidim. Yani General Mazlum jî, zanî rêveberê, Demokratik Suriye Kuvvetleri, yani kuvvetên Demokratik Suriye S, ya jî S, S, S G D em dibêjin. General Mazlum Abdî got em dikarin li Türkiye xin, yani em dikarin derbeyan li Türkiye xin ger êrîş bike. Ger êrîş bike. Ez wisa texmîn dikim ku yani Türkiye çiqas diçe di Zapê de û di ava şîn de derbeyan dixwe û tu zanî yani heta niha jî di wê derê de ji ber hinek taktîkên nû yê gerîla di wê derê de yani xitimîne nikarin bi pêş de her bi rastî û darbeyên giran jî dixwin yani ez bawer kim bû 6-7 heb helîkopterên wan ku li wê derê dikevin û wekî dijî heronê wan jî derbe dixwin. Yani gerîla li wê derê şerekî bi rastî jî şerekî em bêjin têr berxwedar dide. Li wê derê de ez wisa texmîn dikim ku çiqas di wê derê de ditengijin dixwazin dîsa êrişî Rojava bikin. Yani heyiyên Kurda em dibêjin heyiyên Kurda dema gulciyekî ne berê wisa bû. Mesela di not û didiya de not û sisiya de dema ku gerîla êrişî qereqolekî dikir qereqolê derbe dixwar çend dagirkeran dikuştin tedî vana pê diketin misêwakî gelê welatparêzê bê sîlah hevî berhev dikirin siyasetmedara berhev dikirin işte ew kesên ku xebatên em bêjin heqên mirovan diparêzin xebatên bi wî rengî dikin ewan berhev dikirin dibirin dixistin zîndana wan îşkence dikirin. Yani viya jî niha jî tiştekî wisa ye û di Zapê de di ava şînê de çiqas ditengijin ew qasa gur rojava tînin rojeva xwe. Dibêjin em ê jî êrişî rojava bikin. Gelek tiştekî balkêş e. Di dêna xwe bide yani ev mesela rojava dema ku gotin em ê êriş bikin û Amerîka nehişt ku êriş bikin got em li gel vê êrişkariya we nînin û koalîsyonê jî di hudûdê Türk yani di tam di li ser hudûdê Türkiye êrişî cihadîst e hinek wanê ku ji xwe re qaşo dibêne cihadîst in ji cihadê ji tiştekî fehm nekirine ji îslamiyetê ji tiştekî fehm nekirine qaşo koalîsyonê êrişî wan kir yani ew jî bersîvek bû yani ez wisa dixwînim ew bersîvek bû ji êrişkariya Türkiye re. Çawa ku ewandiya ew nikarin êrişî Rojava bikin binêre li 11 bajara operasyon li hemberî HDP dan dest pê kirin. Yani çiqas di derva de ditengijin darbe ji alî eskerî de derbe dixwin dedî ew jî êrişî sivîla dikin yani Kurdên sivîl dikin. Ev ya kaideyekî dewleta Tirk e yani dema me berê me digot kesî ku ji me bawer nedikir. Îca li hemberî van kesên cemaetçî ez naxwazim bêjim FETÖ jî falan filan yani çünkü dewletê navekî wisa daye wan lê ew şopînerên Fethullah Gülen yani çawa hatin mesela wan kesekî ji wan dema ku di reviya hat Avrupa ya jî derbasê Amerîka dibûn nikaribûn bigihîjin wî jina wî ya jî zarokê wî yeksalî zarokê wanî ku hê bêjin nû çêbûne ewan digirtin davêtin zindanê. Di tu hukûkekî dinyayê de tiştekî wisa tune ancak di hukûka şer de jî tiştekî wisa tune yani di şer de jî dema tu şer dikî tu leşkeran yekîneyên leşkerî dikî hedef. Raste rast sivîl hedef girtin di hukûkê ew di hukûkê şer de jî tune yani. Lê belê dewleta Tirk yani dema ku qewet di desta hebe tamamê em bêjin ew ke yani qîmetên ehlaqî datîne ciyekî, nirxên ehlaqî datîne ciyekî û dibe bi çi awayî ez zirarê bidim yê hemberî xwe. Heta ana vî yani vî tiştê qirêje ku niha li hemberî gelek insanên di nav Türkiye de dide meşandin 40 sale li ser Kurda yani bi profesyonelî dide meşandin. Belê. Belê. Kekê Kek Yavuz gelek spas tekiliye programa me bûye ew jî wayî ji me re mesaj şandiyê. Dibe ki bence genelden çok özeli tartışsanız daha yararlı olur. İran Dışişleri Bakanı yarın Lavrov ile Türkiye'ye gidiyorlar. 6000 SMO çetelerini Menbiç ve Tel Rifat sınırına yığmışlar. Yani bu şunu gösteriyor ki Kek Yavuz gerçekten Orta Doğu konusunda uzman bir gazeteci, değerli bir gazeteci ve Rojava gündemini de çok ciddi takip ediyor. Bence biraz biz de özellikle Tel Rifat ve Menbiç niye önemli? Yani Tel Rifat ve Menbiç'i niye Türk devleti istiyor? Sanıyorum bu Afrin'e giden yol, o Kürdistan arasındaki ilişkilerin hem ekonomik hem diğer askeri ilişkilerin koparmak için özellikle oraya gidiyorlar. Nasıl ki Şengal'ın üstünde duruyorlar. Şengal'de Başur'la Rojava üstünde ki o ilişkiyi koparmak istiyorlar. Yani kısacası her bölge, her parçadaki Kürdün ilişkisini birebir koparıp yalnızlaştırıp lokma lokma yutmak istiyorlar. Benim anladığım genel anlamıyla yapılmak istenen askeri operasyon bu. Ama diğer taraftan Amerika'nın tavrı, Rusya'nın tavrı, Suriye'nin, İran'ın tavrı önemli. Fakat bugüne kadar edindiğimiz izlenimler İran'ın çok ciddi şekilde karşı çıkmayacağı, aynı zamanda zaten Suriye'nin karşı çıkacak ne hali var ne mecali var. Öyle bir niyeti yok çünkü Kürtler konusunda Türk devletiyle çok farklı düşünmüyor Esad yönetimi. Geçmişte de öyleydi, şimdi de öyle. Ama Rusya'nın tavrı çok çok önemli burada. Bir anlamda %50 belirleyici. Rusya Ukrayna konusunda, İsveç konusunda ve diğer şeye girmek isteyen ülkenin ismini unuttum. Finlandiya konusunda eğer istediği tavizleri alırsa Rusya'da hem hava koridorunu açar hem de Kürdistan'da var olan askeri bölgelerde var olan köyleri, kentleri de boşaltır. Yani bu da tabii ki Kürtler açısından çok büyük bir tehlikeyi içeriyor. Ama aradaki bir fark var. Kürtler diyelim 3 yıl, 5 yıl önceki gibi değil, askeri olarak da, pratik olarak da çok daha donanımlı. Bu konuda sen bize ne diyeceksin Keki? Em gelek spasiya Kek Yavuz dikin. Bi rastî jî Kek Yavuz rojnamegerekî kedkar e û gelek bi tecrübe ye jî, insanekî mirovekî gelek bi tecrübe ye. Yani ez şîrove bi vî awayî ne, yani şîrove dibên ku ji xwe yani Sûriye bê bandora, bandorek wî wan niha tune yani. İran û Türkiye û Rusya yani ji bo ku polîtîkayên Amerîka vala derxin yek û ya didiya ji bo ku Kurd negihîjin armancê xwe, lewra yani ku em bêjin Kurdên Türkiye bigihîjin armancê xwe, İran wê mecbûr e ku di ya bi Kurda re li hev bike, em bêjin ya em bêjin federasyonekî bide Kurda, ya jî wê ew jî perçe bibe. Yani mesela ana Türkiye federasyonekî bide Kurda, binêre Türkiye 22 bajarê Kurda kontrol dike, yani piraniya wî Kurd. Ger ku Türkiye em bêjin muxtariyet bide, federasyonekî bide Kurda, İran mecbûr e li dû wê here. Li dû neçe, İran perçe dibe. Lê ku em bêjin yani ji van her diya Türkiye ya jî İran yek ya dinê dişopîne û di derheqê Kurda da jî her du jî pir hişk in niha. Niha Türkiye jî ti tawîzekî di derheqê Kurda da nade. Binêre yani 40 sal e. Em şer dikin yani 40 sale hê jî ji zimanê me re ji zimanê me re yani divên zimanekî nenas zimanekî ku nayê fehmkirin. Kekê ziman Kek Yavuz gotî ki Tel Rifat deriya Helebê yê êkê dibe Tel Rifat bigire Heleb kontrol dike û dibêjî ki di mijarê de Sûriye û Îran qebûl nake Tirkiye dîsa here Kurdi Başûra Kurdis Rojava dagirker bike. Di vê wê hawê de ez karim bêjim tu li Ewropa çi dibîzî li medya Ewropa çi heyî çi tune yî. Belê. Yani ne Avrupa şu Avrupa da niha bi problemên xwe re da pir biliye. Bi problemên xwe re bi mesela Ukrayna re û mijara wanî sereke jî NATO ye. Yani mesela, mesela NATO'ya da divê mesela NATO'ya û mesela Ukrayna nebiya ji xwe kesî peseyê bi Türkiye nedikir, bi Erdogan nedikir. Lê ku ev mesela Ukrayna derket, şerê Ukrayna û mesela NATO'ya derket pêş, niha dîsa em bêjin ber bi Erdogan da diçin ku wan îkna bikin, yani Türkiye îkna bikin qaşo ku van welatên Avrupa, Finlandiya û yê dinê bigirin nava NATO'yê. Belê. Yani ew mesela ku Keke Yavuz dibêje rast e, yani bi hev re ne mêzeke. Evan dewleta bi hev re ne, yani İran, Suriye, Türkiye, Rusya jî niha. Di kîjan mijarê de bi hev re ne? Di mijara ku Kurd negihîjin ciyekî de bi hev re ne. Di kîjan mijarê de bi hev re nînin? Wekî dinê hema bê di her mijarê de bi hev re nînin. Yani İran dixwaze ku timîn gotina wî ja Türkiye zêdetir be û pêyekî her daim li pêşiya Türkiye be. Dîsa Türkiye jî yani divê ez endamê NATO'yê me û ez em bêjin modernim, ez karim bibim endamê Yekîtiya Avrupa jî û divê ez ji İranê biqewettirim, yani wisa em bêjin îmajekî dide xwe, tu zanî? Belê. Ger ku ji vê îmaja nebe, yani ji qeweta NATO'yê û ji qeweta Avrupa nebe, bêşik yani İran di qatê Türkiye'ye, yani ji alî aborî da jî û ji alî bandora ku em bêjin li Rojhilata Navîn dike û li Asyaya Navîn dike. Bi vî awayî İran li pêşiya Türkiye'ye ye. Tabii İran mesela em bêjin ser dîn da, yani ser mezheb, bikaranîna mezheb da wisa bervela ye, lê Türkiye heya ana ji ber sîstema Kemalîst berê xwe dabû Avrupa, qaşoyê ber bi Avrupa biçiya. Lê piştê 2002 ya, tu zanî yani berê xwe da Rojhilata Navîn û niha jî bi cîhadîsta re îttifaq dike û dixwaze wek demên berê dîsa em bêjin bi li ser kanalekî Sunnî dîsa bandora xwe hem li Rojhilata Navîn û hem li Asya Navîn bi pêş da bibe, heta li Afrîka bi pêş da bibe. Ez ne di wê baweriyê de me ku bi vî halê xwe karibe tiştekî bike, çunkî yani sebebê herî mezin jî ew e ku Kurd bi Kurda re hê nikare li hev bike, binê re 1000 sale bi Kurda re meşiyane, hatine heta vê roja, 100 sale jî hineka berê wan daye neyartiya Kurdan û li ber neyartiya Kurdan, yani ji wan e ku dema Kurda asîmîle bikin, dema Kurda bikujin, ew ê bigihîjin ciyekî. Lê her em bêjin pihîna ku li Kurda dixin, her kulma ku li Kurda dixin, her zirara ku didin Kurda, di eslê xwe de jî didin xwe, yani xwe bi xwe. Yani ev rastî jî li ortaya ye. Değerli arkadaşlar, Kek Mahmut şunu söylemek istiyor. Diyor ki, yani Türk devleti de İran'da, Suriye'de, Irak'ta ne kadar ki Kürtlere yumruk atmak istiyorsa, katletmek istiyorsa, yok etmek istiyorsa aslında. Her attığı yumruk, her verdiği taviz onun yok olmasını çabuklaştırıyor. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Mesela bu Zap Avaş'ın medya savunma alanlarına son yapılan gerçekten analiz arkadaşlardan onun ekonomik boyutunu öğrenmek isterim. Ben kendim bilmiyorum ama her gün yüzlerce, onlarca uçak, helikopter kalkıyor, bomba atıyor. Yani o bombalar yetmiyor, kimyasal silah atıyor. Özellikle Krojahe'deki mağaralarda tonlarca denilebilecek hem Birleşmiş Milletler tarafından yasaklanmış, hem NATO tarafından, hem Avrupa'dan, yani bütün dünya halkları tarafından sistem olarak da yasaklanmış kimyasalları kullanıyorlar. Çünkü askeri olarak oralarda başarılı olamıyorlar. Yani ondan fazla helikopterleri düşmüş, darbelenmiş. Bir o kadar SİHA'ları, İHA'ları darbelenmiş ve bir adım ilerleyememiş. Peki bunu ne için yapıyor Erdoğan? Sadece ve sadece kendi iktidarını korumak için. Ama işin ilginç yanı, bakın dünyada örneği hemen hemen Almanya belki Mussolini döneminden sonra dünyada hiç olmayan veya olsa da Afrika ülkelerinden hani çok o geri kalmış ülkelerde olan bir sistem var Türkiye'de. Nasıl bir sistem? Ki muhalefetle iktidar bir arada. Nasıl oluyor? Muhalefet iktidardan daha fazla iktidarın değirmenine su taşıyor. Yani adam bir şey diyor ki bir açıklama yapıyor. Diyor ki ben milli bir dava için savaşıyorum. İşte bunun için Türkiye'nin bakası için şuraları işgal edeceğim. Daha hiç kimseden ses çıkmadan CHP hemen atlıyor. Yani MHP daha açıklama yapmadan CHP atlıyor. CHP bitirmeden İyi Parti'ye atıyor. Yani şimdi böyle bir şey, böyle bir ahlaksızlık, böyle bir alçaklık, böyle bir öngörüsüzlük yok ya, sen muhalefetsin. Yani sen hangi yüzle yarın gidip Kürtlerden oy isteyeceksin? Yani evet, Türkiye 80 milyon. Ama ben iddia ediyorum Türkiye'de 50 milyon Kürt var. 50 milyon Kürt var. Gidin her şeyi araştırın. Her şeyiyle araştırın. Devşirmeler, kanı bozukları da çıkarın. Eğer yine 50 milyon Kürt çıkmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Yani bir daha ne program yaparım, ne kalem oynatırım. Giderken intihar ederim. Bu kadar idealiyim. Yok 80 milyon. Bilimsel olarak yapılan araştırmada Türkiye'de %5 Türk var. Ha bizim problemimiz o değil. Bizim problemimiz halklarla değil. Bizim problemimiz kim kendini ne hissediyorsa onu yargılamak, onu şey yapmak da değil. Ama şunu iyi öğrenelim. Yani Türkiye'de yaşayan halklar başta olmak üzere, başta Kürtler, Orta Doğu'da yaşayan halklar olarak, yani biz halkların özgürlüğünden yana gidiyoruz ama biz aynı bakıyoruz, aynı çerçevede baktığımızı düşündüğümüz birçok insan, birçok şey çok farklı hareket ediyor. Çok farklı tavırlar sergiliyor. Ya biz barış dilencisi değiliz kardeşim. Evet, düne kadar barış dilencisiydik. Yok, biz, bana göre biz bugün barış dilencisi değiliz. Biz kimseden barış marış da istemiyoruz. Biz şunu istiyoruz. Biz birlik olacağız. Düşüncede, duyguda, dinde ne kadar da ayrı olsak aynı şekilde mümkün olduğunca bütün sömürgeciliğe, bütün faşist hareketlere karşı demokratik çerçevede veya askeri çerçevede veya ekonomik çerçevede bir şekilde hareket edeceğiz. Yani bir şekilde biz KDP ile de, YNK ile de, İran Kürdistan Demokrat Partisi ile bütün namusuyla dönmüş, ihanetten dönmüş koruyucularına kadar birlikte hareket etmek zorunluluğumuz var. Bu ulusal birliğin temelidir. İkincisi yapacağımız enternasyonalist görevlerimiz var. Dünyadaki bütün sosyalist, sosyal demokrat, liberal insanım diyen herkese bir kere diplomatik olarak ulaşmamız gerekiyor. Yani Kürtlerin en büyük ve en eksik ayağı sanıyorum diplomasidir. Yavuz gene bana kızacak biliyorum ama ben gene genelleme yapıyorum. Bu bizim ilk programımız için olduğu için özellikle genellemelerden girdik. Ama bundan sonraki programlarımıza böyle birebir konuları ele alacağız ve umarım ilk konumuz da Kek gazeteci, Orta Doğu uzmanı Kek Yavuz Özcan olacak. Evet, evet. Ev 41 deqeyî 5 deqeyê me ma bira 45 deqe derbas nebe kerem ki em programa xwe biqedînin. Belê, belê ser çava. Belê ez jî gelek dixwazim li gel Kek Yavuz em programekî çêkin û bi taybetî em li ser Rojava mesela Rojava û mesela diplomasya Kurd bisekinin. Lewra her du mijar jî gelek germ in niha. Yani ez dixwazim ev mesela di ATV da û filmekî çêkirine yani serî filmekî da ATV da çêkirine û ya navê wî jî daniye Yalnız Kurt yani gurê bi tenê gurê tek gurê bi tenê û di wê derê de jî qala Başûrê Kurdistan dikin û qala Rêzdar Mesûd Barzanî haşayê wî dikin û hekaret hekaret namîne yani hem statüya hem hekaretê li statüya Başûr dikin hem li cenabê serok dikin hem li dîroka Kurda dikin. Dinhêr yani vana çi kesin em bêjin? Yani mekteba ku min xwendiye di mekteba me de eyn û gavê da jî yani radyo, televizyon û sînema jî hebû. Yani min rojnamegerî xwend beşa min rojnamegerî bû. Yê dijî işte beşa sînemaya, radyo, televizyon û reklama tişmiştê wisa dixwendin. Zanî yani vanê ku senaryoyê dinivîsin zarokê insanê em bêjin ku aboriya wan ne baş in. Bi taybetî ew ji nava wan kesan e û ji bona nanê xwe yani ji bona ku em bêjin zikê xwe têr bikin tiştên awha qeşmerane dinivîsin. Dizanî? Yani hemaset û qeşmerane işte derheqê dîrokê de derheqê em bêjin siyasetê de derheqê civakê de yani li Türkiye binhêre leyistikvanê ku mecbur mane di filman da rêze filman da bileyzin yani di dinhêr yani de ji ber ku em bêjin wekî ne îşekî wan tune yani ji birçîna diçin wan îşa dikin û van kara dimeşînin. Yani ê ku di pişt viya da ye kî ye? Ew mühim e yani xwediya ATV kî ne? Televizyona ATV kî ne? Ew mühim e û kî piştgiriya wan dike? Ew mühim e. Yani ê ku senaryoya vî filmî nivîsandiye em ew ne muhatabê me ye. Ê ku em bêjin derhênerê vî filma ew jî ne muhatabê me ye. Lê muhatabê me xwediya ATV ne. Muhatabê me rêveberên ATV ne û rêveberên hikûmeta Erdogan û AKP ne. Yani dîroka xwe jî berevajî jî dikin yani. Yani mesela li ser qala Selçukya dikin, qala Osmaniya dikin, ewan jî tînin bi nîjadperestiya xwe va girê didin yani. Bele, bele, bele. Yani tiştekî ecêb em viya ji alî her Kurdî da jî nayê qebûl kirin. Em viya qebûl nakin û protesto dikin. Lê tiştekî wisa mühim jî nîne ku meriv mezin dike. Tabii mesela ew Velî Saçılık em bêjin. Tweetekê avêtibû heqaretê piçekî li KDP dikir, Partî Demokrat Kurdistan PDK dikir. Ew tweeta wî nexweş bû, bi rastî ew wî jî piçekî mikûr hatibû li xwe, yanî gotibû gere min negota taşaron, gere min bigota hevkar. Lê belê ev ya divê hevalê me yê çepgirê Tirk viya ji bîr nekin yanî. Em Kurd çiqas di nava xwe de şer bikin jî em bi awayên Kurdî şer dikin. Yanî tiştê ku hûn dixwazin alîkariya me bikin, dostaniya me bikin, ji me re bêjin birayê me yê Kurd herin yekîtiya xwe çêkin. Ne ku hûn jî me ji hev re sor bikin û me li hev me ji hev re na neyartiya nava me kûr bikin yanî. Ev ya tiştekî ku em ji we yanî wehm dikin em li hêviyê disekinin nîne. Yani ji wê bonê divêt piçekî bi hassas bin û piçekî baldar bin di vî warî de. Me derbas kir qusurê me nêrin erê hevalê hêja carek din em ê bi hev re bin her hefte roja pêncşemê bi saeta Tirkiyê saet 8 saeta Ewropa saet 7 bi saeta Kanada saet 2 da. Na keko we şaş bû. Bi ya Kurdistan û Tirkiye neh yani 21 neh bi ya Ewropa 8 û bi ya Kanada 14 bawer kin. Dedi. Yani bundan sonra her hafta Perşembe günü Kanada saatiyle saat 2, Avrupa saatiyle saat 8, Kürdistan ve Türkiye saatiyle saat 9'da sizinle birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Çok değerli konuklarımız olacak. Biraz daha geniş meseleleri ele alıp tarihe, günümüze ve geçmişimize uzanabileceğiz. Hepinizi seviyoruz. Saygıyla kalın, dostça kalın, hoşça kalın. Ser çava ser sere. Em herin borda xwe û kapanış.